xweş û bedew e. Ez heyrana hemû rengên payîzê me. Ya tu ye qarî? Şşt! Guhdarî bike. Çi? Ez tiştekî nabihîsim. Ez jî dixwazim vê bêjim, gelo ne xerîb e ev bêdengî? Her weka ku tu heywanek li nava daristanê tune be. Mêze bike, li vê dere re çene. Ha, li vê rê. Mirov dibêje qey hemû malbata kiroşkan bi lez û bez ji vê derê çûn. Ah! Hêyo, kesek tune! Binere, hemû hêlin vala ne. Ah! Ev çi ye? Em herin mêze bikin. Hinkî din jî. Birçî me. Çawa? Ev bû 15 masî ji te re tînim. Êdî bes e. Ez diçim. Ji te re dibêjim were vir. Pir dixwazî tu were. Pirçoyê mezin. Ji xwe tu nizane avjeniyê jî bikî. La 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 la. Eger tu neyê ez ê heyfa xwe ji xwişkên te bigirim. Çi bikim ji vî? Min ji we re gotibû masiyê kir, te fam kir. Wê berde, dest jê bikişîne. Heqê te tune tu wisa bikî, neheqiyê li jîndarekî bikî. Tu çi dixwazî? Ez ê te bieciqînim. Key wisa kir? Destê xwe nede wê qarî. Aş xwe hebe, ka destê xwe. Heyfa min wê mezin be. Em herin ji vê derê birevin ya qarî. Erê, lê yên din? Hûn li virê ne. We ew cinawîr dît? Ya karî divê ku tu alîkariya me bikî. Ev hirçoyê pîs wer dizane ku ew qiralê vî daristanê ye. Zilma xwe li ser me dibarîne. Kes newere li hemberî wî serî hilde. Encax tu dikarî tiştekî bikî. Bi soz, çi ji destê min were ez ê bikim. Divê ez vegerim. Yan ew ê êrîşê dinan bike. Ji kerema xwe re hûn alîkariya me bikin. Ez ne ewqas xurt im li hemberî vî cinawirê xurt. Siwiyek biçûk ma dikare çi bike? Tu bê qey weka çiyakî ye. Her çi be jî min soz daye. Ey loyê mezin! Ah! Qet bêhêvî nebe ya karî. Çima tu vê dibêjî? Zîrekî û sebir ji zulmê xurttir e. Sebir dostê herî baş e ya karî. Lê rewş bi lez e îloyê mezin. Samûr êdî nema disekinin û wê li ber xwe bidin. Zivistan nêzîk e, wê çareyekê ji te re peyda bike. Ji xwe bawer be! Zivistan? Erê bi rastî ji tiştek hat dişê min. Ez sibe herim ji Samûran re bêjim. Tu dibînî çawa xurt bûye? Ma ji xwe jî normal e. Ji sibê heta êvarê rûniştiye û dixwe. Samûrên reben jê re tînin û ew jî dixwe. Oo, çi pîs e! Dilê mirov dixeyîne. Heh? Erê were, berf dibare. Berf dibare. Hêrekê. Em herin. Werin mezekin, vaya radibe ser xwe. Êdî ne birçî me, têr bûm. Lê nizanim çima ewqas xewa min tê. Xewa min tê, xew li min giran bû. Ji xwe jî wê xewa te bê, hirçoyê pîs, tu yê bikevî xewa zivistanê. Baş e karî, berfê têra xwe erd girtiye. Tu, tu, tu jê ewle yî gure guro? Lê çawa ne ewle bim? Lê meze ke? Ah, Paş xwe heve. Tu dibînî talûke tune. He? Ev ji bo îro ye yakarî. Çawa xirê xirê dike. Tu dibê qey çavdûq e. Çavdûq sal 12 meh di xwe wê de ye. Tu bawerî xetere tune ye yakarî? Na, na, tiştek nabe. Ma hûn nabînin di xewa giran de ye. Êdî berî biharê şiyar nabe. Binêrin. Erê. Oh. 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 Lê gava her çoş xew rabe wê hingê çi bibe? Ji min bawer bikin Samurno. Ev beşê duyemê plana min e. Netirsin. Çi ecêb e. Çi qas girê. Haydê, em wî dehf bidin. Çi çi ecêb e. Çi gire. Serê wî dibîne çi ecêb e. Haydê, hîn karê me pir maye. Lê belê ev ji bo kê ya karî? Haydê, hinkî din jî haydê hindik ma. Ah. Ha, wisa, pirçoyê gir. Tu yê vê carê baş rasê, tu yê bibînî. Xwezî ez wî bibînim gava ji xwe wê rabe. Ne razê şev baş zik mezinê heram hirçoyê pîs. Hayır. Ez xweş razame lê niha ez birçî me ez birçî me we bihîst ez birçî me hê ho ez birçî me ev samir ku de çû Ez birçî me, ev çi ye? Ev av ji ku tê? Ha? Ji vê derê jî tê, ji vî alî jî tê. Her der av e. Na, ev av ji ku hat? Ez çawa hatim vir? Li ser giravekê min dora min girtiye ez ê çawa ji vir xelas bim. Deng tê de ye qarî. Qey cinawî ji xwe rabû. Bi hêrs e, ne kêfxweş e. Bêle bela hinek biore. Dibe ku hişê wî were serê wî. Rewşa min ne baş e. Bi tiştek tune bixwim. Divê ez vegerim daristana xwe. Xwarin li wê derê heye. Li wê derê mehlûqê kibar û xizmetkar jî hene. Ez nizanim soberiyê jî bikim. Ka ez ê çawa derbas bim? Ez ê li vir ji birçî re bimirim. Ka ez ê çi bikim? Bi tena serê xwe. Hawar! Av jî wek bûzê ye. Hirço! Hey! Hirço! Tu min ji vê derê derxînin yan na ez ê we bieciqînim. Eger tu wisa bibêjî em ê ji herin û te li vir a bihêlin. Na, neçin, min li vê derê nehêlin. Bi tena serê xwe ez ê çi bikim? A wisa ha, tu piçek kibar Em be dikarin te ji wê Hirço. derê xilas bikin. Lê divê tu sozekê bidî me. Hûn çi bixwaze ez ê bikim. Ez sozê didim we. Ez lawayê we dikim. Min ji vê derê xilas kin. Divê tu li ser şerefa xwe sozê bidî ku ji vê şûnda ti neheqiyê li kesî nekî, li rûniştvanên daristanê zilmê nekî. Çawa? Kesî netirsînim? Çawa dibe? Ez hirço me, hirço. Ez nikarim. Temam, temam. Na, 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 na. Na, temam, temam, qebûl, qebûl. Soz, soz. Baş e. Lê ji ber ku tu pir xurt î, tu nikarî bi kelekê ji wê derkevî. Ew ê Samûr te fêrî avjeniyê bike. Ev şansê te yê dawî ye. Êdî tu dizanî. Haydê, hirçoyê qelew, piyê xwe wisa bavêje. Niha bikeve avê. Ha, wisa ha. Ez xelas bûm, ez xelas bûm. Samûriya biçûk, spas, pir spas dikim. Ji we gişa re spas dikim. Ya qarî, keskisorê, min ez ji we ba ez ê li wir bimrama. Bi tena serê xwe min ê çi bikira? Ji we gişa re spas dikim. Spas, spas, spas. Tu jê bawer dikî ya qarî? Paşê dîsa soza xwe nexwe ha. Her çi be, vaya heywanên daristanê cardin vegeriyan. Ev jî nîşaneke baş e. Belê? Mêze bikin, heywan vegeriyane hêlînê xwe. Haydê, piçek lez bikin. Ez jî birçî bûme. Ha! Ji te re, min bi xwe ew girt. Baş e. Eger em dixwazin tiştekî bixwin, divê em hebekî lez bikin. Tu dibê çi keske sorê?